Yabo merheba ji we re, silav û rêz. Em li gundê Bêrtênê li herema Omeriya. Îro di duwê meha yazdayê sala 25 a. Yekê meha yazdayê. Neyse. Em îro dimsê çêdikin, em haziriya qûtê çele dikin. Dims ji tiriyê merzone a a baş herî baş tiriyê merzone çêdibe. Dim ji ê kerkû jî çêdibe lê a herî baş ji tiriyê merzoneyê. Dimsa me vî hawî çêdibe. Îca ji bo çêkirina wê wexta ku miro ji nav res tîne di qasa di esara di sindoqa di ji qewla we ve. Mero perçiqîne berê me bi niga bi kîsat perçiqan. Di esarakê de wilo di cîkî çemento di cîkî paqij de me diesiran û û ava wê îca me dikewitan mero nikarê nikar jî nikara vê herema me maya maya dimsê ye. Bê nikar dims çênabe, bastêx jî çênabe, benî jî çênabe. Ev şîrahana maya wê nikar e, axa spî yanî mena wê. Û axa axa hemû dera jî ne wek hev e. A welat na jê, a herem na jê, ji a herem na çêtir e. Axa wê bêtir dimsa wê xweşik çêdibe. Îca piştî vê kewitandinê îca em dihêlin zelal dibe. Rokê em di cê wê disekinînin, wilo bi vî şiklî disekinin zelal dibe. Piştî wê Em îca bi Xertûmê ya jî em vala dikin bermîlik mezin yek ku henefîk tê de be. Henefîk di binê wê de be, şixulê mitrokê be, şixulê 5 santêna bilindtir ji binê xwe. Ji bo girka wê dibinî bimîne û a zelal bê teştê. Û dims bi vî şiklî çêdibe. Û bimît xweşiyê de û roj baş. Ji gundê Biyertê silav û rêz.